We çekdar dîtin temaşevanên hêja çekdarên eşîretan. Marco Rubio wezîrê derve yê Amerîka behsa wan çekdaran dike. İsraîl jî dibêje, aliyên din jî dibêjin ku hikûmeta Sûriyê piştgiriya van eşîretan, çekdarên eşîretan dike. Ne hêzên fermî yên hikûmetê ne, eşîret in, lê hikûmeta Sûriyê asankariyan, rehetiyan ji wan çekdaran re çêdike ji bo ku derbasî nava Swêda bibin. We dît rewş hîn aloz e, her çiqas berpirsên hikûmetê dibêjin agirbest heye, şer tune ye, her tişt aram e, lê bi qasî ku em dibînin li ser erdê şer heye, aramî tune ye, seqamgirî tune ye. Binêrin Marco Rubio wezîrê derve yê Amerîka ne raste rast be jî ji yani desthilatdariya Sûriyê nerazî ye, hema bi zimanekî cuda dîplomatîk tehdîd kir. Marco Rubio got li Swêda destdirêjî û komkujî li dijî mirovên bê guneh, bê sûc çêbûye, divê yekser ew bêne rawestandin. Rubio got di sê rojên derbasbûyî de bi Îsraîl û Urdunê û hikûmeta Sûriyê re ew di nava pêwendiyeke xurt de ne. Amerîka komkujiya ku li başûrê Sûriyê yanî li Swêda çêbûye bi ti awahî qebûl nake û divê dubare nebe. Rubio ji hikûmeta Şamê re got, eger dixwazî derfetekê ji bo avakirina Sûriyeke yekgirtî hemû alî tê de bi aştiyane werin parastin, divê karesata li başûrê Sûriyê çêdibe yekser bi dawî bibe. Ev wezîrê derve yê Amerîka dibêje. Washington binêrin temaşevanên hêja sê tiştên sereke ji Şamê dixwaze. Çi ne? Yek, rê li ber DAIŞ'ê û komên din ên cîhadî bigire ji bo ku nekevine herêma yanî nekevine Swêda û komkujiya nekin. Du, her kesê ku sûcên hovane pêk anîbe, sûcên hovane kiribin, divê endamên ku di nava hikûmeta Sûriyê de jî hene yên ku ew sûc kirine yekser bêne girtin û mehkeme kirin. Rubio dibêje. Dibêje divê şer û aloziyên di navbera komên Duruzî û Bedû de ku li navçeyê ne yekser ew şer bi dawî were. Wezîrê Derve yê Amerîka ji Şamê xwest Sûriyê ji DAIŞ û ji Îranê were paqijkirin. Ev daxwazên sereke yên Marco Rubio bûn, Wezîrê Derve yê Amerîka ji desthilatdariya Şamê. Berî werim stûdyo temaşevanên hêja min li ajansên cîhanê temaşe kir. Kêfa me hat bi rastî. Min dît logoyên Rûdawê li ser wan ekranên ajansan in. Dîmenên Swêda, rewşa Swêda herî dawiyê bi awayekî zindî bi logoya Rûdawê belav dikin. Bi rastî ev jî şanaziyeke ji bo Kurdan ne tenê ji bo Rûdawê ku televîzyoneke weke Rûdawê bûye cîhanî bi rastî. Logoyê wê ji Associated Press AP de bigirin heta bi ajansên din yên cîhanê logoya Rûdawê li ser wan ekranan e. Çi tiştekî xweş e. Piştî derxistina çekdarên eşîretên Ereb, şervanên Duruzî li nava bajarê Swêda li nava bajêr yanî li merkezê belav bûne, bi cî bûne. Li gorî çalakvanên ku ji parêzgeha Swêda ji Rûdawê re axifîne, heta niha li hinek navçeyên gundewarên parêzgehê hinek grûpên çekdar ên eşîretên Ereb, hozên Ereb hewl didin ku bikevin nava bajarê Swêda. Li gundewarên başûrê Swêda jî rewş aramtir e yanî dukan bazar girtî ne, xelk koçber bûne û yên ku koçber nebûne di malên xwe de mane dernakevine derve. Ev dîmen ji nav bajarê Swêdayê yê Durzî nişînin. Dîmen sibeha roja Yekşemê bîstê vê meha Tîrmehê ji filkeya El Umran hatine kişandin. Şûna şer û pevçûnan li her deverê diyar e. Avahî bi temamî hatine şewitandin. Dermanxane bi gotina şervanên Dirûzan hatine talankirin. Piştî derxistina çekdarên hozên Ereb, şervanên Dirûz li deverê belav bûne. Ehd Murad nivîskar û çalakekî bajarê Swêda ye. Ew ji tora medyayî ya Rûdawê re dibêje ku rewşa mirovî û xizmetguzarî li parêzgehê pir xirab e. الوضع الميداني في السويداء ما زال على حاله بمعنى Rewşa meydanî li Suweydayê hîn wekî xwe ye, wate rewşa xizmetguzarî xirab e. Nexweşxaneyên Suweydayê ji kar ketine. Nexweşxaneya Şehbayê jî nêzîk e ji kar ketinê. Grûpên çekdarên hozan ku ewlekariya giştî piştevaniya wan dike, agirbestê binpê dikin. Ewlehiya giştî gotibû, wan rêyên parêzgehê qut kirine, lê hîn jî grûpên hozan derbasî parêzgehê dibin û şer derdikeve. Malên gundên rojavayê parêzgehê bi berfirehî tên şewitandin. Grûpên çiyê jî bi tundî rûbirûyî êrîşên dijmin kar dibin. مع ذلك ما زالت مجموعات فصائل الجبل ترد العدوان بقوة وكثافة. Ehd Murad got jî ku hêzên ewlehiya kiştî piştevaniya grûpên çekdar ên hozên Ereb dikin û rêya di navbera Dîmeşq û Swêdayê de li pêşiya alîkariyên mirovî digirin. والامن العام. Ewlehiya giştî rê dide xwevedizîna grûpên hozan, dibe ku piştevaniya wan jî dike. Di baweriya me de binpêkirina ku li ser rêya Şam û Swêdayê tê kirin, armanca wê ew e ku bibêjin Dirûz rê nadin alîkarî bigihêjin Swêdayê. Ji bo qutkirina rêya Swêdayê û hiştina rewşê wekî xwe û êdî propagandayê bikin li ser medyaya rejîmê ku dibêje rê girtiye lewma em nikarin alîkariyê derbas bikin. Li gundewarên başûrê parêzgehê ku nêzîkî sînorê Urdunê ne, rewş hêmintir e. Ev dîmen ji bajarokê Meleh taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Dukan û bazar girtî ne û xelk û koçberên neçar di nav malên xwe de mane. Hisên Omer, Rûdaw. Belê, Cemal Zênedîn mamoste ye ji Swêda li gel min e. Birêz Zênedîn bi xêr hatî. Tu li nava Swêdayî niha şer li Swêda heye ya na li nava bajêr? Silav li we bin. Li hindek navçeyan li derdorê bajarî an ku li Dewar el-Umran û cihên din hindek şer û pevçûn hene di navbera grûpên çekdar ew ên ku bi navê Asayîşa Giştî ya Sûriyê hatine ew grûpên teroristên DAIŞî ne xelkê Bêguneh û zaroyan dikujin, ew ên ku li wê derê ne, biçûk û zaro û mezinan dikujin, term li ser cadeyan keftine û mirovatî li cem wan nîne, xizmetguzarî nîne, ne av, ne kareb, ne derman her tişt nîne. Swêde ne di bin kontrola kê de ye? Rewşa mirovî karesatbar e niha. Birêz kerem ke berdewam bike. Di nava bajar de niha aramiyek heye, li jêr kontrola hîç aliyekî niye. Hindek xelkên berxwedanê hene li vê derê, berxwedanê dikin û gelek navên wan hene. Lê ew bergiriyê li axa me dikin. Hemû xelkê navçeyê hîç ji wan razî nîne kesên din bên destdirêjiyê bikene ser wan. Em di haletê bergirîkirinê de ne li xwe. Xwarin, vexwarin, derman, diktor, Peyda dibin peyda nabin. Nîne. Ew ên ku hebûn di nava cihan de, ew ên ew doktorên ku di nava mehelan de hebûn Xwe weke xwebexş kar dikin, xelkê pêwîst alîkarê wan dikin. Yên ku nanek hebe didene xelkî. Eger kesekî derman hebe dide her her însanekî ku pêwîstiya wî pê hebe. Hîç tiştekê din nemaye li vê derê. Baş e, rêkeftineke agirbestê hatibû çêkirin li Swêda, yanî weke ku ez te fêm dikim şer berdewam e û agirbest tune ye. Belê. Şer heye li gundekî, li gundê Umzetûn û gundê Erîqe. Hêşta li wê derê. Şer berdewam e. Hoz êrişê dikin. Ew xwe bi hozên bedewî nav dibin. Em rêzê li hozên bedewî digirin. Ew hevalên me ne. Lê mixabin ev ên ku dihên li Dîmeşqê vedihên, li Şamê vedihên, li derdorê Şamê û li Der'a vedihên. Erê ev e meqûl e ku ev e ser bi asayîşa giştî bin an ku vane di bergê wan de tên û bi navê wan tên, bi çekên mezin ve tên. Dê çawa agirbest hebîtin bi vî awayî? Kî alîkariya te yanî tu tu Û ew teqey li xelkî dikin û xelkê sivîlê bêguneh dikujin. Dezgehên Neteweyên Yekbûyî mesela dihate behskirin ku hinek hêzên dibe ku hinek aliyên Neteweyên Yekbûyî çûbûne Siwêda. Tu dezgehên girêdayî Neteweyên Yekbûyî li Siwêda tune ne? Nexêr, hergiz. Em çavdêriya rewşê dikin bi rêya Ajansa Hewalî ya Sûriyê. Ew dibêjin ku hindek alîkariyên mirovî geştine nexweşxaneyan, lê ev hemû tenê axiftin e, rastî bo nîne, tenê tişteke li ragihandinan tête baskirin. Lê di waqe de hîç alîkariyek heta vê gavê nehatiye. Hîç alîkariyeke mirovî neçûye nava Swêdayê. Alîkariyên mirovî derbasî Swêda nebûye baş e. Çekdarên yan jî hêzên hêzên dirûziyên ku li wir şer dikin yanî çiqas dikarin ber xwe bidin ji ber ku eşîreteke mezin ji ereban Em pêşbînî dikin em wisa dibînin ku em di bin dorpêçê dayîne di bin birsîkirinê dayîne hîç dergehek nîne tenanet Urdin jî derwaze nevekiriye. Der'a bi tewawî hatiye daxistin û Sweyda hatiye dorpêçkirin. Kes tênagehîtin ev hemecî ye, ev dirindayî ye ku li dijî parêzgeh û taîfa me tête kirin bo çi ye, sedema wê çi ye? Di demekî de em misilman in û bawera me bi pêxember heye û bi Xwedê heye. Banga we çi ye birêz Cemal Zêneddîn? Yanî daxwaza we çi ye? Niha daxwaza me ya serekî vekirina rêkekên an ku korîdorên mirovî ye da ku alîkariya xelkî bête kirin. Ne xwarin heye, ne derman heye, ne ser ne çavkaniyeka jiyanê heye. Eger hûn bibînin rewşa mirovî li navçeyê karesatbar e. Ev e daxwaza me yek ye û Rawestandina şerî û rawestandina êrişa berberî êrişeke DAIŞ'î ye bi tevaya ramana xwe ve. Pêwîst e ev e bêtin rawestandin û pêwîst e agirbesteke rasteqîne hebe. Her demekê agirbest tête ragihandin û binpê dikin. Her dubare dikin û binpê dikin. Teqey dikin, diçine nava malên xelkî, malên xelkî disojin, zaroyên xelkî bi zîndî disojin. Dişewitînin. Ez kesek sivîl im, ser bi hîç aliyekî ve nîme. Ne ser bi Şêx Kerame ve me, ne ser bi hîç hêzeke emnî ve me. Ez mirovek sivîl im li vê derê dijîm. Cemal Zêneddîn mamoste ye ji Swêda li gel me bû.